دارا حەژیرێ مەتتا 21 سەرێ سبێ چاقێ گوعیسا ڤەدەگەرییا باژێر ئەو برچی بوو لە کێلەکا ڕێ دارەکە حەژیرێ دیت و نێزیکی وێ بوو لێ ji pilan pêve tiştek bi wê ve nedît. Hingî wî ji darê re got bile careke dîn êdî tu caran ber nedê. Dara hejîrê di cih de hişk bû. Gava goşagirtan ev yek dît şaşman û gotin ma dara hejîrê çawa di cih de hişk bû. Îsal wan vegeland û got bi rastî ez ji we re dibêjim eger baweriya we hebe û hûn nekevin şikê hûn ne tenê dikarin tiştê got bi vê darê hejîrê bûye bikin lê eger hûn ji vî çiyayî re bêjin ji cihê xwe rabe û xwe bavêje deryayê wê bibe eger baweriya we hebe hûn bi duwa çi bixwazin hûnê bistînin. Pirtûka pîroz İncîl. Silav û rêz xuşk û birayên hêja.